Temaşevanên hêja niha saet heştê êvarê ye her kes di nava kolanan de ye parastinê dike. Her kes li ser banga seferberiyê dakete qadan û dest bi parastinên di nava bajar de kirin. Ji xwe li bajarê Tirbespiyê ne niha em saet heşt e niha her kes di nava kolanan de ye. Bajarê Tirbespiyê jî doh tabûreke xwe ragihand him di nav de dayik, bav, kesên temenmezin, ciwan hebûn. Îro jî me dixwest em berê xwe bidin vî bajarî û kesên ku li vê derê parastinê dikin li nerînên wan guhdar bikin. Niha li vê derê hejmarek ji dayikan, ji jinên ciwan, ji kesên temenmezin hazir e. Ya dê em destpêkê werin cem te. Şeva te xweş be. Em dixwazin wek dayikekê tu ji me re bêjî bi vê emrî te çek hilgirtiye. Tu ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê çi dibêjî? Em dixwazin weka gelê Tirbespiyê em dixwazin ku her kes jî tevlî me bibe û her kes ji heft salî heta heftê salî rajê çekê û hemberî dijmin rabe. Ji ber ku em dijminê xwe bişkînin, em dijminê xwe bişkînin her çar terefê dinyayê li me bûne yek. Em jî dixwazin ku em a bişkînin, em ser bikevin û înşellah serkeftin ya me ye. Belê temaşevanên hêja di çarçoveya parastina rûmet û berxwedanê de hemû gelên Rojavayê Kurdistanê dadikevin qadan û parastinê dikin. Ya ez derbasî cem te jî bibim. Şeva te xweş be. Em dixwazin îro peyama te bigirin. Li hemberî ev êrîşên ku ji her alî de êrîş tên kirin, hem ji milê çetan ve hem ji milê dewleta Tirk ve, li hemberî van êrîşan hûn ê çawa parastina vê axê bikin? Parastin em em hêvî her însanê miletê Kurdê Sûriyê her çar parçe me gel me rabê û quwetê xwe bi her tiştê xwe em erdê xwe naberdin. Heta xwîn laşê me de heye em naberdin lê gotina min ji tarî heye. Min gel heye çar parça gelî hevalno gelî xwedano me rabin. Erda me namûs û kerameta me ye. We spasiya we dikim. Spas dikin. Ka em derbasî cem te jî bibin. Te çi dibêjî îro êrîşek li dijî Rojavayê Kurdistanê ji her çar aliyan de heye. Li hemberî vê êrîşê di nava bajar de ji bo ku hûn ji hêzên leşkerî û şervanên xwe re bibin palpişt, bibin destek, hûn çawa parastina vî bajarî dikin? Heval wele tim û daîmî em dibêjin em ev erd erda me ye, xwîna me ye, şerefa me ye. Em terka erda xwe nakin, em li pişta hêza xwe ne û em hemû qesedê ne û bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Kobanê. Em daîmî em şeva em zehmetiya nakişên ti carî ji ber ku hevalê me jî di hêza me jî di li ber xwe dide ji bo me û em jî li ber xwe didin ji bo hêza xwe, em bi hêza xwe qewîn bin.